Yanî di salvegera komploya navdewletî ya li ser Rêber Apo de di roja me îro de em dibînin ku dewleta Tirk bi alîkariya hêzên desthilatdar tevayiya Kurdistanê daye ber xwe û bi êrîşên dij mirovane êrîşî gelê Kurd dike. Li Rojavayê Kurdistanê, li Wargeha me a Mexmûrê, li Herêmên Parastina Medyayê, li Şengalê, li Bakurê Kurdistanê mirov dikare bêje ku Hêzên komploger di pêkanîna komploa xwe de bi israr in. Çawa ku ev 25 sal e Rêber Apo li hemberî komployê li ber xwe dide, berxwedanek bê hempa li Girava Îmraliyê dide meşandin. Hêzên dagirker dema ku ev komplo pêk anibûn û bi vê komployê re dema ku Rêber Apo weke dîlekî azadiyê girtibûn, ev plan kirinbûn ku bi Dîlgirtina Rêber Apo re wê Tevgera Azadiya Kurd tune bibe û wê planên xwe yên qirkirinê, asîmîlasyonê, tunehesibandinê, înkarkirinê li ser gelê Kurd pêk bînin. Lê me dît ku Rêber Apo girava Îmraliyê vegerand akademiyekî ya zanistê, akademiyekî ya hêviyê, akademiyekî ya berxwedan û tekoşînê ji bo gelê Kurd û di roja me a îro de jî berxwedanek bê hempa li girava Îmraliyê tê meşandin ku ev qasî sih mehan e bi tu şêwazî nahêlin dengê Rêber Apo bigihe gelê Kurd, bigihe Tevgera Azadiyê, bigihe raya giştî ya cîhanê ji ber em dibînin di şerên ku îro di Rojhilata Navîn de tê meşandin şerên li ji rêzê nînin hem li ser Gelê Kurd hem li ser xaka Kurdistanê hem jî mirov dikare bêje di Rojhilata Navîn giştî de ku çawa ku şerê cîhanê yê sêyemîn niha bi awayekî herî germ berdewam dike. Yanî Rêber Apo ev bi nav kiribû ku bi dîlgirtina Rêber Apo de rastî pêl dukmeya Şerê Cîhanê Sêyemîn kiribûn ku di roja me a îro de em pêvajoyek ya vê ya herî germ jiyan dikin ev jî hêzên desthilatdar, hêzên sermayedar, hêzên ku civakê tune dihesibînin û hemû berhemên civakê, dewlemendiyên civakê ji bo berjewendiyên xwe yên rêvebirina desthilatdariya xwe dide meşandin, çawa civakê ji xwe re dikin qurban. Em dibînin ku ji Ermenistanê bigire, ji Azerbaycanê bigire, ji Îsraîlê bigire, ji Filistînê bigire, ji Kurdistanê bigire hemû niha Rojhilata Navîn mirov dikare bije weke gulûkek ya agir e û dewleta Tirk bi awayekî herî hovane êrîşî gelê Kurd dike, êrîşî xeta Rêber Apo dike. Ji ber ewna jî vêna baş dizanin tenê rêya çareseriya ku bikare Rojhilata Navîn de aramiyê bîne, bikare aştiyeke mayînde di nava gelan de, di nava civakan de, di nava baweriyan de bîne xeta Rêber Apo ya netewa demokratîk e. Ji ber gelê Rojhilata Navîn bi hezarî salan di nava aramiyekî de jiyan kiriye lê bi pergala kapîtalîzmê û bi pergala talanê ya ku dewlemendiyên civakê re mirov dikare bêje sedsala bîstan li ser mêzan nexşe çêkirin û bi van nexşan sinûrên civaka, sinûrên baweriya dan diyarkirin ku ev sinûr jî bû sedemên ku şerên dijwar yên ku sedsalan berdewam bike. Em dibînin ku sedsala bîstan hemû bi şerên dijwar, bi qirkirinê li Rojhilata Navîn taybet li xaka Kurdistanê berdewam kir. Li hemberî vê lîstukê Rêber Apo derket, ev lîstuk vala derxist. Ji bo wê çendê gelê Kurd û xeta Rêber Apo niha ev qasê di hedefê de ye. Demê mirov temaşe dike êrîşên ku li ser Rojava taybet binesaziya civakê ya ku li Rojava girtine hedef, taybet êrîşên ku li ser Herêma Parastina Medyayê, Hêza parastina gelê Kurd ku ya ku bi hezarî salan e gelê Kurd hesreta wê ne ku hêzek parastinê çêbibe û bi vê hêza parastinê bikare destkeftiyên xwe biparêze, niha di kesayeta Zap Metîna Ava Şîn de tevayiya xaka Kurdistanê di bin êrîşekî de. Êrîşên li ser wargeha me mirov dikare bêje cara yekem ku pergala Rêber Apo ya ku civak bêyî dewlet, bêyî sîstema desthilatdariyê, bikare jiyan bike, xwe rêve bibe û xweragir be, li ber xwe bide û jiyana xwe a rojane, jiyana xwe a civakî berdewam bike. Wargeha me nimûneyek ya wê ne ye ku ev e sih sal e bi ruxmê hemû êrîşan, hemû lîstûkan hêjan jî li ber xwe dide. Hêjan diafirîne di aliyê zanist de, di aliyê çand de, di aliyê huner de, di aliyê xwerêvebirina civakê de. Lê ev ne hemû li dijî planên sermayedar yên ku li ser Rojhilata Navîn in. Ji bo wê çendê em dibînin ku çawa êrîşên hovane li Rojavayê Kurdistanê li ser binesaziya civakê yanî civakek Tenê mirov di aliyê fîzîkî de jiyan nake. Eger ew fîzîka mirov ne di aliyek jiyanî de rê ve biçe, eger vînek ya mirova azad nebe, eger hilberînek ya mirov nebe, eger destkeftiyê mirov nebe, fîzîka mirov çiqasê hebe jî yê bê wat hebe. Em dibînin ku dixwazin di Rojavayê Kurdistanê de hebûna civakê, îradeya civakê têk bibin. Her wiha êrîşên ku li ser wargeha me tê meşandin bêguman Ne ji nû de dest pê kirine, ev e sih sal e bi cûr be cûr êrîşan li ser wargeha me didin meşandin. Bi riya îxaneta ku bi mala Barzan wargeha me xwestina valekirina vêna ev ji 95 ê heta roja me îro ve berdewam e. Bi riya şerê taybet yê ku li ser civakê bide meşandin êrîş li ser wargeha me hatin meşandin. Bi riya êrîşên hewayî bi caran e wargeha me li pêş çavê cîhanê ve tê bombebarankirin ku wargehekê ji aliyê Neteweyên Yekbûyî ve weke wargeha penaberên siyasî hatiye naskirin û li gorî qanûna dewleta Iraqê qanûna wa bi xwe jî çêkirî wargeha me wargehekê penaberan ku heta pirsgirêka Kurd li Bakurê Kurdistanê çareser nebe, heta nasnameya Kurd neyê naskirin, heta zimanê Kurd neyê naskirin wê dewleta Iraqê li vê civakê xwedî derkeve lê em dibînin li pêş çavê dewleta Iraqê tê malên me bombebaran dikin. Li pêş çavê dewleta Iraqê tên kesên me qetil dikin ku radeya herî dawiyê hatin mizgefta wargehê bombebaran kirin. Ev jî di aliyekî de ji bo me mesajekî girîng e. Ji ber di aliyê bawerî de dixwazin me têk bibin, di aliyê rêxistinbûyînê de dixwazin me têk bibin, di aliyê xweparastinê de dixwazin me têk bibin. Lê em dibînin carek din raya giştî bêdeng e li hemberî vê ne. Ji ber ev rastiyek e, eger ku ne dewleta Tirk ba mizgeftek hatî bombebarankirin, Dewletên misilman wê li hemberî vêna bertekên herî mezin bidana nîşankirin. Lê dema em dibînin ku dewletên ku armanca we hemû yek e, yanî armanc qirkirina gelên ku li Kurdistanê ne, bi vêna ve gelê ku li Kurdistanê ji hemûyan pêtir gelê Kurd bûye xwedî îrade. Yanî em vêna baş dizanin Rêber Apo mîsûgeriya pêşerojekê azad ya gelê Kurd û bi gelê Kurd re ya gelên Rojhilata Navîn e. Ji ber Rojhilata Navîn taybet xaka Mezopotamyê em nikarin weke gelekê tinê bidin diyarkirin. Em nikarin weke civakekê tinê, em nikarin weke çandekê, weke baweriyekê bidin diyarkirin. Ji ber pirrengiyekî li ser xaka Mezopotamyê di xaka Kurdistanê de tê jiyankirin. Bêguman ev pirrengiya ku li xaka Kurdistanê tê jiyankirin eger lîstukên sîstema desthilatdar û sermayedar nebin, ji bo civakê avantajên herîn destdayî ne ku civak bikare ji çanda hevdu sûd bigire, ji baweriya hevdu sûd bigire, ji hilberîna hevdu sûd bigire. Lê em dibînin ji bo ku ev berjewendiyên civakê nekevin di bin xizmeta civakê de hemû awayî hêzên dagirker û bi arîkariya hêzên navdewletî êrîşên qirkirinê li ser gelê Kurd dide meşandin ku ev êdî rastiyek e. Yanî dewleta Tirk bêyî ku ji hêzên sermayedar yên global yên cîhanî destûrê wergire êrîşeke ev çendî berfireh li Bakur û Rojhilatê Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê pêk nayîne. Tişta dil bi êş ev e, yanî Rojavayê Kurdistanê, lehengên ku Rojavayê Kurdistanê ew leheng bûn ku mirovahî ji çeteyên xwînrêj, çeteyên dilreş, çeteyên mirovkuj yên DAIŞ'ê parastin. Tenê ne Rojavayê Kurdistanê parastin, tenê ne gelê Kurd parast. Mirov dikare bêje di kesayeta Rojavayê Kurdistanê de Hêza civakê ya li cîhanê, hêza baweriyê, hêza çanda azadiyê, çanda hilberînê, çanda xuliqkariyê parastin. Lê lehengên ku çeteyên DAIŞ'ê têk biribûn, lehengên ku nehiştibûn sîstema reşkuj ya DAIŞ'ê serwer bibe, niha di bin êrîşên dewleta Tirk ya dagirker de nin û. Mixabin mirov dibîne ku yê ku qaşo li dijî DAIŞ'ê bûn, yê ku qaşo koalîsyonek ava kiribûn ku li dijî DAIŞ'ê tekoşînê bidin meşandin, di roja me îro de li hemberî qirkirina gelê Kurd bêdeng in. Ev ji bo gelê Kurd dilêşiyek mezin e, ji bo mirovahiyê dilêşiyek mezin e. Lê aliyê din ku gelê Kurd gelên li Rojhilata Navîn taybet di kesayeta Rojava de baweriyên weke Xiristiyan, weke Mesîhî, weke Misilman, weke Êzidî, netewên weke Aşûrî, Kildanî, Kurd, Ereb bikarin bi hevdû re rêxistinbûnekê çêbikin û li hember van êrîşên dagirkeriyê tekoşîna xwe bidin diyarkirin. Ev hêviyê dide mirov ku eger civakekî bi rêxistinkirî be, eger civakekî xweragir be, eger civakekî xwedî tekoşîn be, wê tu hêzên ji derve nekare ku bê wê civakê têk bibe. Me di kesayeta lehengên Zapê de me dît ku bi salan e dewleta Tirk bi hêza NATO'yê êrîşî Zapê dike lê hêjan nekariye gerîlayên azadiya Kurdistanê têk bibe. Demê dewleta Tirk êrîşî cihê me yê îbadetê kirî, wana wisa dizanî ku em êrîşeke wisa bi kar bînin civak wê bêhêvî bibe, civak wê birize, civak wê ji jiyana berxwedêr gav paş de bavêje lê me dît ku gelê me bi hemû hêza xwe yanî ji heft salî heta heftî salî li hember êrîşên dewleta Tirk tekoşîna xwe berxwedêriyê carek din dubare kirin, soza xwe bilindkirina tekoşînê carek din dubare kirin. Li hemberî va êrîşê eger ku gelê Kurd rêxistinbûna xwe di aliyê civakî, di aliyê parastinî, di aliyê îradeyî, di aliyê berxwedanî de xurt neke kesek wê nekare me biparêze. Ji ber vêna gotineke ku di nav gelê Kurd de wekî kevneşopiyeke dîrokî heta roja me hatiye. Yanî dostê gelê Kurd tenê gelê Kurd û çiyayên gelê Kurd in. Niha em dibînin gerîlayên azadiyê li çiya berxwedanek bêhempa dide meşandin. Rêber Apo di girava Îmraliyê de li hemberî hemû hewldanên teslîmgirtina îradeyê berxwedanekî bêhempa dide meşandin. Gelê Kurd yê li Wargeha Şehîd Rustem Cûdî yê li Mexmûrê, yê li Şengalê, li Rojavayê Kurdistanê, li Bakur, Başûr, Rojhilat, gelê Kurd yê ku li diyasporayê li hemberî zilma dewleta Tirk, li hemberî zilma hêzên desthilatdar cih û warê xwe berdane û niha li cihek din bi statuya penaberiyê jiyan dikin li ser piyan in. Ev tê wateya ku bi xurtkirina vê tekoşînê em ê bikarin dagirkeriyê li Kurdistanê bi temamî têk bibin. Têkbirina dagirkeriya li Kurdistanê jî bi mîsogerkirina azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ve girêde. Ji ber Rêber Apo bi rastî bi fikrê xwe, ramanê xwe, bi paradîgma netewa demokratîk bû mifteha çareseriya hemû pirsgirêkên li Rojhilata Navîn ku em dibînin niha Rojhilata Navîn di nava çi xeteriyekê de ye. Ji bo gelê Kurd Rojhilata Navîn ji nava vê xeteriyê derbikeve pêwîst e bi tekoşîna xwe em azadiya fîzîkî ya Rêber Apo mîsoger bikin. Wê demê em ê bikarin rastî xaka Kurdistanê û hêza civakî û hêza îradeyî ya Kurdistanê jî biparêzin.